Bahatine heşte adarê roja jinaniya navnetewî li gelek deverên cîhanê jin bo mafên xwe derdikevin qadan û daxwaza jiyana hevpar dikin. Me nêrî gelo li Tirkiye jin û mêr di nava siyasetê de hevparin an ne. Li gor daneyên Ajansa Anadolu'ya ku Ajansa Fermiya Tirkiye'ye Parlamentoya Tirkiye bi rêjeya parlamenterên jin ku hevdê ji sedî ye di nava 192 welatan da di rêza 117 da maye. Li gor heman jê derê ji avakirina Komara Tirkiye heya nehe herî zêde Partiya Demokratîkan Gelan HDP bi rêjeya 37 ji sedî di nava koma xwe da cih daye parlamenterê jin û her wiha bi sîstema hevbajarvaniyê bi hevpar cih daye jin û mêr. Lê niha herî kêm 22 parlamenter û hevbajarvanên jin yên HDP li zindanên Tirkiye girtîne. Em wek mînak li jiyana Leyla Atsak binêrin gelo ew çawa di 25 saliya xwe de wek hevbajarvan li Ebexê an ku çaldırana wanê hatiye hilbijartin û ketiye nava siyasetê. Li malbatê de dest pê kir ez hêza rok bûm bavê me hate girtinî newhêt şeşan da 3 sala hindir da me 2008 da dayika me hate girtinî nêzî salekî hindir da me ser gund da ser dibistanê da her tim de hatin zilma dewletê hebû hez kirin li zimanê me çanda me perwerda me vê qedexe bikin jiyana me wisa dest pê kir em bêjin naskirina vê berxwedana vê tekoşînê. Atsak piştî zanîngeha wanê diqedîne wek civakzan di 2016 da li bajarvaniya Ebexê dest bi kar dike û bi taybet ser pizgirêkên jinan dixebite. Pêşiya 2004 da qet şaredariye da jin nehatine hilbijartinî qet jinê xebatkar jî şaredariyê da tune bûn zêdetir hemû mêr bûn her qadê da dibû 2004 da cara yekemîn me HDP wira hilda hevala me Suna Atabayî bû yekemîn jin ew çaqa dest pê kir. Lê di heman salê de hewildana darbeya leşkerî pêk tê û bi biryara hikûmeta Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP rêveberiya bajarvaniyê ji destê HDP tê standin û wek Qayûm Qaymeqamê bajarokê tê diyar kirin. Li gel vê yekê Aksak jî ji kar tê derxistin. Bi rastî dibe em jî berxwedanekî pêk bînin hemberî vê tiştekî bikin wisa malê de rûnenên bêdeng nebin ez ketme nava qada siyasî da 2019 da Atsak û di 2019 da wek berbijara HDP dikeve hilbijartinê û 53 ji sedî dengê rûnişwana werdigire û vê carê jî dibe hevbajarvana Ebexê. Lê tevî vê encamê Komîsyona Bilind ya Hilbijartinê destûrnameya hevbajarvaniyê nade wê û dide berbijêrê AKP. Gotin yanî vê civakî jinek nikare rêva bihere jinek nikare xwe bîne zimanda jinek nikare şaredariyê da karekî bike ser vê yekê hez kirin ku em serkeftî nebin gel serkeftî nebe. Atsak dibêje ku ew wek jinek Kurd di roja heştê adarê da li hember hemû cudakarî û tundiya dijî jinan dengê xwe bilind dikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Geriye çıkınca demişler.